Ji berîgî silavek germ ji paytexta Kurdistanê Hewlêrê ji bo Efrîna Kurdistana Rojava em dişînin. Em bi hêvî ne ev serdana bibe serdanek tarîxî, dîrokî û ne serdana yekê bê û hin serdan din çêbibin. Em bi hêvî ne ev serdana di demekê de hat, demeke tarîxî, hestiyarî ku miletê me li Efrînê bi hewcî vê serdana ne ku em li kêlek miletê xwe biskinin ku serkirdê me, kadirê me, hevalên me li pişt li kêlek hevalên xwe, li kêlek miletê xwe biskinin ji ber di vê wextê de, ji ber di vê demê de miletê me berê xwe day ber Efrînê û kompaniya koçberiyê ji tersî ino xelk çû niha milet vedigere, divê ev mileta bi xwedî bê û Efrîn bi xwedî ye û heva jî hat îspat kirin Efrîn bi xwedî ye û em li kêlek miletî xwe ne. Em li kêlek miletî xwe ne di demek hestiyar de. Hat bi hevalê xwe kes û kara xwe re rûniştin kanibin ev binpêkirinê li Efrînê dibin werin çareserkirin. Kesê gi vir û ha de jî binpêkirina bikin werin sizedan, werin mehkemekirin. Kesê mafê miletê Kurd ê Efrînê werin vegerandin. Kesê vedigerin astengîn hene. Astengîn çi rengî hene? Malên xwe, zeviyên xwe, zeytûnên xwe hatine desteserkirin. Di vê wextê de em kanibin bi miletê xwe re harikin, vê tiştî jê re vegerînin, bîkûn em karêkî dîrokî dikin, bîkûn em rast em li kilek miletê xwe ne û rast ino Efrîn Ne Efrîn ne eno vê xwedî ye, Efrîn bi xwedî ye û her cure jê xwedî ye û Efrîn Kurdistanî ye û sedî sed yê Kurdistanî bê jî û em kanibin jî hev jî teşcîek bê ji miletê me re ke vegerin Efrînê. Çi li Ewropa, çi li Kurdistanê, çi li Tirkiyê û çi li Şehbayê û çi li Heleb û Şêx Mesûd. Em bi hêvî ne ev mileta berê xwe bide ber Efrînê û werin şûn û warê xwe ji ber ev tevra demografî were têkbirin.